حفتمین روژا اپراسیونا بجیکرنا اولهیه که هزن هسده به پشتوانی هفت پیمانیان آف دولتی پارێزگەها دێرەزۆرێ ئەنجام دەدەن هەسەدێ هێزن زێدە دشینە ناوچەیە ji bo kontrolkirina rewşê û derxistina hin bajarok û gundan ji destê çekdarên Serb Ebû Xewlave. Hêzên Hesjedê çend gund û bajarok li rojhilatê Dêrezorê li ser xêza peravên Cemê Feratê wekî Cidêdet Egêdat, Dehla, Bisêra, Zîban û Izbe kontrol kirine. مدیاکار û çalakvanên meydanî li gel hêzên Hesjedê dîmenên hin bajarok û gundên ku Hesjedê kontrol kirine belav kirine. هذه بلدة البصيرة. Ev bajarokê Bisêrê ye li jêr kontrola hêzên Hesjedê ye. Piştî rizgarkirina wê ji destê milîsên Newaf el-Beşîr û çeteyên Îranê ku derbasî rojhilatê Cemê Firatê bûbûn û piştî paqijkirina wê ji tawankaran û kesên ku ji aliyê Hesjedê ve daxwazkirî bûn. لقوات سوريا الديمقراطية. نحن الآن ام نهال نافچه عزبینه لبازار عزبینه و اف قهرمان هستدینه پشتی رزگارکرنا گوند جتاوانکار و دریاساییه. هاي غرفة الكلور انكسر الباب. پشتی کنترولکirina hin gund û bajarokan dîmenên hin saziyên xizmetguzarî wekî vê wêzgeha ava Zîbanê hatine belavkirin gotê derdiyar dibe çekdarên Serb Ebû Xewlave ew têk dane û talankirine. حسين عمر الروداو ظلنا ضالين على الكراد اشرف لنا من اخوتنا العرب.